Baş hefte bi dema stûdyên Rûdawê li Hewlêrê îro 17 meha nehane yekşeme Dilbixwîn Dara me bulteneke nûçeyên ji we re pêşkêş dikin. Destpêkê ser nûçe. Li ser riya Amûdê û Qamişlo droneke Tirkiyê otomobîlek bombebaran kir, çar kesan canê xwe ji dest dan û kesekî din jî birîndar bû. Li Minbicê şervanên YPJ'ê sê şervanên YPJ'ê di êrişeke bi dronê de jiyana xwe ji dest dan. Yek ji wan Şervîn Serdar bû, fermandareke mezin ya YPJ'ê bû û li Koşka Elîzê li Parîsê hatibû xelatkirin. Wezîrê Derve yê Îranê Abdullahiyan got wan ji bo derketina hêzên Tirkiyê ji Sûriyê nexşerêyek amade kirine û dane her du welatan, Ji bo pêkanîna wê jî Rûsya û Êran wê bibin garantor. Xelkê bajarokê Girkê Legê li hemberî bihabûna mazotê dikanên xwe girtin, neçûne kar, daketine kolanan û nerazîbûna xwe nîşan dan. Hevserokê Rêveberiya Sûtemeniyê jî dibêje ew ji biryara xwe venagerin. Belê bi nûçeya herî germ dest bi bultena xwe dikim berî niha. Li nêzîkî gundê Renko, gundê Renko li Amûdê ye, droneke, droneke Tirkiyê êrişî otomobîlekê kir, bombebaran kir. Ew êriş li ku çêbû? Li ser riya di navbera Qamişlo û Amûdê de çêbûye, yanî di navbera her du gundên Renko û Hatimiyê de êriş çûye ser wê otomobîlê. Li gorî zanyariyên ku Rûdawê ji cihê bûyerê bi dest xwe ve anîne, heta niha tiştê ku diyar e çar kesan canê xwe ji dest dane, kesekî din jî birîndar bûye. Qurbanî hemû ji bo nexweşxaneyan hatine şandin. Nasnameya kesekî ku di otomobîlê de bûye ku canê xwe ji dest daye diyar bûye, ew jî Eymen Çolî ye. Û Eymen Çolî jî hûn dibînin ev dîmenê wî ye. Efserek bû di nava hêzên asayîşa rêveberiya xweser de. Berî sê rojan jî Tê bîra we yan na ez nizanim lê di êrişeke dronan da li Tirkiyê li Minbicê yanî Tirkî bi dronê êriş kiribû wê demê Sê şervanên YPJ'ê canê xwe ji dest dan, yek ji wan navê wê Şervîn Serdar bû, xelka Dirbêsiyê bû, Dirbêsî jî bajarekî Rojavayê Kurdistanê ye, fermandareke bilind ya YPJ'ê bû, li Koşka Elîzê li Parîsê jî ji ber rola wê ya di şerê li dijî DAIŞ'ê de hatibû xelatkirin. Lê di êrişa Tirkiyê de canê xwe ji dest da, ev Şervîn Serdar e hûn dibînin. Ji xeynî wê Canda Cûdî û Nûcan Wan jî di êrişa drona Tirkiyê de canê xwe ji dest dan. Di êrişa roja îna derbasbûyî de li bajarê li başûrê rêbenda Hettabat li Minbicê ew êrişa Tirkiyê pêk hatibû û di encama wê êrişê de sê şervanên YPJ'ê canê xwe ji dest dan, yek ji wan Şervîn Serdar bû, ev dîmenê wê ye, berpirseke bilind ya YPJ'ê bû. Belê, têm ser mijareke din bêguman gelekî girîng e. Çi ye? Hûn dizanin pirsgirêka herî mezin di navbera Sûriyê û Tirkiyê de çi ye? Bûye yanî li cem me kurmancî dibêjin bûye girêkeke kor. Yanî kes nikare heta niha wê girêkê veke. Çi ye ew girêka kor? Hebûna hêzên Tirkiyê li Sûriyê. Sûriyê dibêje heta ku hûn ji Sûriyê dernekevin, yanî ji Tirkan re dibêje, pêwendiyên di navbera Enqerê û Şamê de asayî nabin û Serokê Sûriyê Beşar el Esed bi xwe got, ez ne amade me berî derketina hêzên Tirkiyê ji Sûriyê bi Recep Tayyip Erdogan Serokê Tirkiyê re biçivim. Lê Tirkiyê çi dibêje? Tirkiyê dibêje heta ku YPG û HSD heye ez ji nava xaka Sûriyê dernakevim. Yanî bi kurtî çîrok ev e min ji we re kurt kir bi vî awahî ye mesela di navbera Tirkiyê û Sûriyê de. Niha çi bûye? Niha Îran dixwaze wê girêkê veke. Dizane ku ne karê kir heta bêguman lê dîsa jî. Dixwaze xwe bixe nava wê problemê. Wezîrê Derve yê Îranê Husên Emîr Abdullahiyan îro roja Yekşemê got, wan nexşerêyek ji bo Sûriyê û Tirkiyê pêşkêş kirine ji bo ku hêzên Tirkiyê gav bi gav di nava proseyekê de ji nava axa Sûriyê derkevin. Abdullahiyan got, berî her tiştî divê Tirkiye weke prensîp qebûl bike ku ji Sûriyê derkeve. Piştre jî divê Sûriyê hêzên xwe li ser sînorê bi Tirkiyê re belav bike ji bo ku xeter li ser Tirkiyê nemîne. Li gor gotina wî wê Rûsya û Êran jî bibin du welatên garantor.